Li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo têkbirina aramiya heyî planên pir qirêj têne meşandin. Yek ji planên tên meşandin yên qirêj çi ne? Di vê nûçeya me de hûn ê bibînin ji ber ku ji hem ji aliyê çeteyên DAIŞ û hem jî ji aliyê çeteyên hikûmeta Şamê ve hewldan û planên ji bo têkbirina aramiya li herêmê hene. Têkildarî vê yekê di encama operasyonên ku operasyonên taybet yên ji aliyê hêzên asayîşê ve pêk hatî de Du çeteyên hikûmeta Şamê hatin girtin, ev çete jî li vê yekê mikur hat mikur tên ku çawa ji bo têkbirin û armanckirina navendên saziyên sivîl û leşkerî hatine erkdarkirin. Hemwextî vê yekê ev çete berfirehiya planên piştperdeya ji bo têkbirina aramiya li herêmê jî vedibêjin. Li Dêrazorê hêzên dijber û di serê de hikûmeta Şamê hewl didin derb li aramiya herêmê bixin. Ismî Enwer Saleh Ehmed, sekenî fî qeretî Xêmîde. Ismî Telatî Elî Bedr El Celal, min sukkan El Suwar. Navenda Asayîşê mikurhatinên her du çeteyan ji raya giştî re parve kir. Her du jî ji Dêrazorê ne. Bi geşadanên li Dêrazorê derketin, ev çete berê xwe didin herêmên hikûmeta Şamê. Li wê derê bi kesekê Ebû Xalid yê girêdayî hikûmeta Şamê re dicivin. Di civînê de li ser avakirina grûbên çekdar li herêmê Rêveberiya Xweser bi taybetî li Dêrazorê li hev dikin. Ebû Xalid bi min re axivî û got were ez te bibînim. Ez çûm, min ew dît û em bi hev re civiyan. Ebû Xalid got, Em ê komên çekdar li aliyên Qesedê ava bikin û tu wan bi rê ve bibî. Min jî erê kir. Ebû Xalid bi min re axivî û got were ez te bibînim. Ez çûm min ew dît û em bi hev re civiyan. Ebû Xalid ji min re got wan du komên çekdar li herêmên Qesedê ava kirin û tu jî bi Enwer re tev bigere. Piştî vê min berê xwe da herêmên Qesedê. Niha ev çete komên xwe li herêmê ava kirin. Lê pêwîstiyê wan bi çekan heye. Ebû Xalid jî ew bê çek nehiştin. Piştî em vegeriyan Cizîrê, me endamê her du koman kom kir. Min ji Ebû Xalid re got, Kom hazir in. Ebû Xalid got, Ew ê çeka bidin min da ku ez li komê belav bikim. Me keştiyek bir û çûn aliyê hêzên hikûmetê. Me çek ji bo komê anîn, çek, mûşek û guleyên biksî û klaşînkofê me girtin. Aniha jî ev komên çekdar bi çek bûn, dest bi karên terorîstî kirin. Carekê êrişî komên leşkeran, carek din jî êrişî benda kontrolê ya hêzên asayişê li gundê Hisanê kirin. Enwer hat ji me re got îro karê me heye. Li ser riya bajarokê Mihêmîd komek leşker hebûn. Bi ferman da êrişî wan leşkeran bikin. Min mîtorlîskê diajot. Em nêzî koma leşkeran bûn. Min bi mûşekekê êrîşî leşkeran kir. Paşê em reviyan. Careke din jî Enwer ji min re axivî û got, Karê me heye. Vê carê me ew bir bi binda kontrolê ya hêzên asayîşê a li gundê Hisanê ve şandin. Wan bi mûşekekê êrîşî bendê kirin û reviyan. Piştî van her du bûyeran hêzên asayîşê dest bi lêkolîn û lêgerînê kirin. Hêzên asayîşê piştî komkirina agahiyên îstixbaratî yên li ser van çeteyan bi operasyonekî taybet ew girtin.